91 de Yani tu jî zanî û çewre yanê millet tev zanî ku ey sala 1992 diye. Eh, belê. Di Farqînê de îş nema olay çê bûn ez û yek gelekî xwe bûm. Navê te çi bû? Navê min Silêman bû. Süleyman. Tî û Belê. gelek bû. Eh. Eh. Ez û du gelê xwe bûm. Gelek min piya çû alî destê dê û teze xwe. Hatûriyê dinyayê min malê helanî min berê xwe bir çû da Edenê. Ê li Edenê jî mala xatî kirin wê dê hey min got ez ê xwe li Xwedê li wan bigirim belkî ji min re îş karkî bibîn. Em çûn wê derê jî min xanî ji min re kirê kirin. Ez ê çi îşî bikim çi îşî nekim. Ez ê rakim tablê û herim zevze haliya Edenê. Te dî ana li wê texmê jî ana 50 qat bînayî çêbî. Ciyê hala wan berê li li wê bû. Ez birakê xwe yê ezîz re bibêjim, li wê derê min kir nekir îdara min a kirê min da ber hev û xweyîkirina van seviyê min nebû. Qe min ji mala xatiya xwe re negot min ji wê ayla xwe tanişê me nasê me re min negot min zariyê pîrerê ve sat di malê min got qîzê got ha. Min got qîzê filîmkî Kemal Sunayê diçê Îstenbolê. Diçê ku herê dezmêj bigirê çakêtê xwe davêjê astiqiyê. Ku dezmêj bigirê nevî perî û dwî çakêtî ray. Wextê dezmêj girê çakê li xwe dikê yek jê ma çakêtê xwe tênê davê şûna ê wî ê wî li xwe dikê. Kemal Suna çakêtê me li xwe dikê hella pere tişkî wî tê tune. Di filîm de me viya seyr kir. Tê malê ji dibêjê virayê Îstenbolê ye ji me re navê. Min jî min got ji qewlî filîmê Kemal Suna va Adana ji me re navê. Eynî sê me re memleketê memleketê me re nevê memleketê xwe re me re navê memleket. Hatim Bismil. Dem got Bismil ciyê îşem re û vir da wê da ez hatim mala bacanaxekî min li wê derê. Li mala bacanax got heyra wele xaniyê min jî ji xwe odek e salû ji te re û ode jî ji min re. Ya ode ji te re ya salû ji min re. Min jî min got wele wiha navê. Erge ku tu di odê de bî tiyê şeveqê bil ser çavê min biqelivî ez na weriya te de me îsrata te xerab e. Goşê mala te de me reweka çadirkê ji xwe re vegirt îdareten ez û zarok van herdû sevîkiya pîreka ketinê vir wê de ez geriyam min ji xwe re at erbesê kir ray kir hespir ray kir hemaliya ku peyasê de bişxul. Werhasil min vir wê de pirsî yekî got a ji te re zeveşê bûstanê min bibe her gunda bifiroş. Hesp li te û zeveşî li min. Min jî berê hespê yayliya hespa bar kir û berî da gunda çûm ça wiştiyê. Wan gund min dê Bismil êvarê ez dageriyam barê hespê jî giran e. Şev ket ser me zê ku derim got heyra înî siyasî şerim gund mala Lütfî Begê Kemilyon jî min nas dikir. Îşev ez ê xwe li gund bimînim û serê şeveqê ya Allah û ya Xwedê ya Bismîllah hê jarim war. Ez jî ketim girişa gund wê çaxê min çixara qaça dikişand, titûn di destê me de sarmîş dikim qutiyê birê ez pêş ketî gund herê. Carikê min dî ji min re got dûrt elerî xwarî. Min jî nizam got qî gêj min cê gund herem got çi dûr elerî xwarî em misafir im. Xêr li te varî û dinya tev serê me kevin ku ji barî. Terp û rev ne kîlûn ne tişt ku da tê ne ku da herî li min xistin min jî a ku nerî min got heylo hewar e. Gelî gundiyan ji min re gotin îtolî got hevala çaxirî û. Li ser dev min dirêj kir li xarê. Kî te dirêj kir? Eskeriyê. Eskeriye te girt. Eskeriyê min dirêj kir. Heqaret zilm xûn ji serê me de tê ser çavê me balûn dayî. Şev pir çûn dik çû min got esker abê got bûyre min got bişî sene sore bilirim ev tirkî xeber dim qusûrê negir. Got soyle min got bîr deqe min sere bena vêr atine başîn semana çekêm hînî bekeniyatirê. Torbê hespê li ser yayliyê ma li ser zebeşa. Wî amirê mezin got ne diyor gole vêre diyor got bax kendîna dişinmiyor ata dişinmiyor ya sena. Serê şeveqê esker ji gund li mêja sivê re derke kişiya çû got tu li vira. Înca kurê li tî beg jî got eskerê kar mala me got tekmîl da got sayî qereqol qomutan emir got şinda hazir bûye erwe geliyo fenerî sundirmîş. Got hema qewa xwe di cî de hêj wî jî bi bazdanê kel elerimî. Dene yayliya hespa tê xirrîn tê ronî tune. Ji wan tirêqê. Lambê wî tune. Lamba wî tune. Ji wan tirêqê ku erebey tê nizam yayliya hespayî. Werhasil ku tu li ku te bû êvar ku ji xwe re aliş vêrişê dikî ku êvara li wê bimîn ku heqê xwe helal ku wele yên ku yanê mêjiyê te bi gulava biçûne. Dîsa hema Xwedê heqiya te nanî û ra te temam nebî. Me heqaret dayî te. Înca min kilam li ser xwe wan derxistî. Lutfî Beg, muxtarê gund û ka çi bî çi nebî. Va besa min e na dengbêje. De kerem. De feleka me xayne Ne mînê ji mêrê mêrxas re Çê bikim gelo bile xayne li dinyayê. Ez ê gelo ji xwe re ji xopana Bismilê derketim. Gelo li min bû êvar şeve şevdariyek. Ez ê berê xwe bidim gundê Kemelya Bismilê. Mala li vî begê Kemeliyê bi mêvanî. De kula xwe lê bi kulê bikeve Qordolyan Diyarbekir min biza Bismilê. Ew ê li pişta mala li vî begê Kemeliyê li pêşiya lê li min ê gelo lê pûsî danî. Bi dara bi şopa li min xist zêvara xwedê li ruhê min deranîn. Min ê degekî li tîpekê kemeliyê kire war û kasî. Ew ê li tîpekê kemeliyê ne li mal bû. Min ê di denga li qutoyê muxtar dikir qîrî. Min got quto mal xerab e were. Ez kerê romê zêvara xwedê da gelo gunheranî. Qutoyê muxtar got siyasî giran e rola me tune Silêman. Ez çawa bikim tu nizanî zêvara xwedê da. Di nava gundê Kemelê de bû fîzar û girî. Serê sibê ez ê ji gundê Kemelê derketim berê xwe bi xofana Bismilê. Ew ê qîzê bakirê li çogê xulqizin golo li bira çi bû çi qewimî. Bûkê rûxêlî melesa serê xwe davê di şara rezgirê de min got lê lê balcî lê lê xwe min negot ji eyb û arê dinya rastkere romê lixistî min got li ser yaskî bismilyo lêm qeza kirî yara lî me way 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 de belkî xwe lê ji mêra re Xeramînê gelo li dinyayê. Îca çi malê ka çi bî. Êra min ê berê xwe dabû malê. Ew ê maliyê min ê digot gelo çi bû gelo çi qewimî. Me got de megrî xanima min megrî delala dilê min megrî gulî sora min megrî Ela kerîme zîkî bavê şaneşîna ber pencera jorî ber pencerê Bise min ra bike bayê baweşînê ez yara lî me De gelo bira mêş û kermêsê avînê Danînê gelo sebrînê li min ê lo ewî xweş mêrî. Digot kesekî xwedanê xêra tune ne me erebeyê ne me wesayîte bavê xestexana nexweşa. Min got qîza mal xeraba kesê me xwedaye. Ji min re weyne dermanê kurmancî, dermanê bav û kala, hevîr û xwê bide ser birînê vî xwezmêrî bivê birîndaro derabe ê derabe tu çawanî. Hey la lê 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 wayê ewî lê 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 wayê lê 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 wayê lê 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 wayê Hetanî em sax bin li dem û li dewranay vê dinyayê sene duxzan bîrê da ez bîr nakim feleka me xayîne gelo nemînim dayê ji mêra ra. Ehlê dinyayê. Dengê min ketî.